Navê me Asya ye, Asya Cuma, Rêberiya Kongra Star a bajarê Tirbespiyê. Weke ku em dizanin dewleta Tirk hero biryarekî dê û li gorî xwe ew dibêje biryarê min jî serkeftî bin lê em dibînin weke gel em li hemberî wê çawa em bi hemî pêkhatî em li hemberî wê nakin em dirabin û em qebûl nakin. Ji ber ku destpêka şoreşê de û heta nihakê çi esasê me hebûn ku me karîbû em vê şoreşê bi ser bixin ji ber ku em xwedî fikir in, felsefe ne, xwedî îrade ne, xwedî şehîd in em ti cara qebûl nakin ku kes dest deynê ser keda me û Me ji her kesî re xuya kir em çawa gelekî em hemû pêkhatiya qebûl dikin di nav xwe de. Rastî destpêka şoreşê me dît hemî kesî êrîşî me kir. Êrîşî ve destkeftiyê me kirin ku bi xwîna şehîda ev qad destkeftiya me ser girtin yanî gelek cebhata şer me çêkir me şer kir me parastina axa xwe kir lê dewleta Tirk ev ne li gorî berjewendê wê nehatin. Em bînin îro tehdîda her roga Fat xwê dibêje zê êrîşî Rojava kim. Weke gel em dibêjin em daymen em ser piyano em ti cara qebûl nakin. سعاد حسين الرئاسة المشتركة لبلدية تربسبية طبعا اليوم طالعين مسيرة ضد تهديدات الأخيرة لأردوغان ضرب المنطقة ونحن ضد هالتهديدات لأن شعب واحد يحتوي كل المكونات ونحن حاليا نقوم بنظام ومكان الأمة الديمقراطية هالمنطقة عم بتعيش بأخلاق الوحدة بين هالمكونات ونحن ضد هالتهديدات اللي عم بيهدد فيها أردوغان لأنه يضرب شعب بكامل وما هو مخصص لشعب محدد ونحن ضد هالشيء هذا لأنه بلد وشعب واعي ويطالب بالحرية. Hatine vir em vê meşê pêk tênin em derketina em dewleta Tirk şermezar dikin em bêjine dewleta Tirk kîjan kîlka tu werê vê dirê em jî berberî te sekinîne em ji te natirsin em pişta xwe bi kesî qewî nakin dibêjine me dibê Amerîka wê xwe însîhab bike Amerîka roja roj li me xwe bi Amerîka qewî nekiribû ti cara me pişta xwe nedebû ebû Amerîka û ne xêrî Amerîka ne dewletek ji dewletê dinyayê her wer em zanin Kurd deymen li halê xwe ne deymen kes pişta wan nîne em pişta hevdû digirin em miletê xwe em ê pişta hevdû girin şervanê me hene xort û keçê me hene di sengera de şer dikin YPG heye YPJ heye Qesedê heye îmana me gelkî bi wa heye em gelkî bi wa nakê behweriya me heye ku em ê bi ser kevin em dibêjine dewleta Tirk em dewlet in înşallah em ê bine dewlet û em em yanî em deymen em li pêş dimeyzênin em ji te natirsin wexta ku dikîlket êrîş bikê em jî ji te re sekinîne yanî em ji êrîşê te natirsin tu dixwazê îrada me bişkênî tu dixwazê herba nefsiyeta me bikê şerê me yê nefsî bikê em natirsin ji te ji roja roj de ev bi hezarê sala ye tu şerê me dikî tu xort û keçê me dikujî tu dijminatiya me dikî em ji te natirsin kîjan kîlka tu werî em jî sekinîne ji te re hêzê me hene hêzê me hene û gelek in jî û em jî li pişta wan e. Em ti carî natirsin. Kîlka ku dewleta Tirk kete vir de em jî li pişta şervanê xwe ne. Em li pişta şehîdê xwe ne. Yanî xwîna şehîdê me belaş naçê. 12,000 şehîd me dane, 20,000 birîndar in. Em ti carî li wana nabihurin. Ya em ê mirin, mirineke bi şeref û namûs yan em ê jiyan kin jiyaneke bi şeref û namûs. Vêca em dibêjine dewleta Tirkî kîjan kîlka tu werê were. Em ji te natirsin û em pişta xwe bi kesî jî qewîn nakin. Tu dijmin î, tu ji roja roj de dijmin î. Di heyata xwe de, di dinyaya xwe de Te rojekê li heqê hiqûqê însana nemeyza, te li hiqûqê kurda nemeyza, te nego mileteka heqê wî hene, mafî wî hene, deymen tu bi çavê dijminatiyê li me dimeyzênî. Me rojekê çavê dijminatiyê li te nemeyza, me çavê me dawa heqê hiqûqê xwe li te dikir. Me nedihat şerê te nedikir, bes te şerê me dikir. Wexta ku te got te got Kurdistanek ser Merîx jî çêbibê, li azmana jî çêbê ez ê muhareba wê Kurdistanê kim. Û em dibêjin kîjan kîlka dewleta Tirk werê em jî jê re sekinîne. Em jî em mê şer kin. Zarokê me, çûçikê me heta xitiyarê me mê rajine sileh û mê dîfaa welatê xwe kin û em ê pişta şervanê xwe ne û xwîna şehîdê me belaş naçê. Dixwazê fikrê me bidê erdê, dixwazê nefsiyeta me bişkênê, fikrê serokatî bişkênê. Ti cara ev tişt pêk nayê û em her dem li pêşiya dewleta Tirk sekinîne.